Gundê Ne'man gundek Kurdî ye li parêzgeha Helebê ye, devera Babê, dûrî Helebê ye ji hêla bakur nêzî 37 kîlometr û dûrî devera Babê ye 12 kîlometr ew jî ji hêla bakur, dûrî sînorê Tirkiyê 12 kîlometr. Hejmara neşteciyê gund 3000 kes in. Tê de malbatê tê de ji bavekî ne, ji kalekî ne, ji êla kêtikan e. Mervantiya wan heye bi gundê Xeznê li Kobanê. Malbatên li gund bi zimanê Kurdî dipeyivin û ev malbatana Hecî Ehmed û Heneş û Hemdek û Yasîn û Derwîş û di gund de jî malbata Şêxan heye kurên Şêx Cerrah yê Kurd. Kesên gund bi piranî di çandiniyê de kar dikin. Hektarê li gund 1400 hektar e. Çandiniya genim û ceh û nîsk û kemûn û şênkayê dikin. Mîna bacana û bacanê reş, îsot û xiyar yan arû. Di gundê gelek panavên fireh hene ji darên zeytûna û fisteqê helebî û tirî û darên hinara. Piraniya neşteciyên gund li ser hefara kar dikin ê bîrê irtîwazî û di gundê pênc meqle'ê kevir hene û ên hatê. Gundî jî xwedîkirina pez û bizin û çêleka dikin û mirîşka jî. Ev agahî gihiştin me ji hêla birêz Mihemed Umer El Ehmed ji neşteciyê gundê Ne'manê û ez bi dengê xwe dibêjim ez Elî Ebdullah Kolo parêzer im ji devera Dirbêsiyê.